Dem baş temaşevan û bînerê Rojava TV em dest bi xelikek nû dikin ji bernameya jîngeha me. Xelika me îro gelekî giring e. Bi taybet em ê behsa tedabîrê zîraetê bikin, tedabîrê çandiniyê bi nêzîkbûna çinîna zada bi me re bin dûr nerin. Belê temaşevan û bînerê me derbarî xeleka me îro di andizyarê çandiniyê li gel min mêvanê min ew jî Rêzdar Ibrahîm Mihemed û him jî Rêzdar Salar Oseyê. Rêzdar hûn bi xêrê hatine. Ser çava hûn jî hûn jî bi xêr xêr hatine. Alif salam. Rêzdar Ibrahîm em ji ba te dest pê bikin. Dema em behsa mûsimê çandiniyê dikin taybet mûsimê zivistanî. Ji dema baran hat heta ana hûn çawa diqeyimînin, hûn çawa lê dinerin? Ser çava alif salan. Salek sala mûsimê 2025 26 bi rastî salek yanî baran tê di gelekî pir hat. Ji alîkî di yanî cotkar hinkî kêf kir û bi rastî ew baran pirbûna baranê jî di di alîkî jî di hinkî tade hat kirin li gelek zeviye hat kirin yanî her em ê ana bînin meselen her zeviyek bi nexweşiyek bi şiklekî lê xistî ana giş yanî ana me bînin ser zîraeta a genim genim rastî yanî ana va nexweşî di genim de heye di sinifê qasî di û di ê tarî jî di. Em ê bêjin meselen di qasî di nexweşînê hene lê xistine wek hayê ew jî nexweşî fitrî ne tibequ bestorî lê xistiyê teafûnat cizûr in. Di ê tarî jî di nefsa merselê jî ew ya di tişkî din ew zeng lê xistiyê ew jî heşerî li wan xistiyê yanî nexweşî di gişî de heye ev di alî genim de. Di alî wekî din mehasîlnî din wek kemûn em ê bêjin kemûn ew jî nexweşî tê de yî rastî Nexweşiyek heye a jêr dibê lefha ew jêr dibê fîzyoramyûm ew nexweşiyek yanî lefîn û iş dike ew jî baran pirbûna baranê de ew jî nahêle meselen întac yanî bihêle întac bê dan. Yanî rastî ev van ev meşakilê ê baranê de rastî baş e jî û alîkî ne baş e wek mentîqa me mentîqa Dirbêsiyê. Cimel Dirbêsiyê em yana qala Dirbêsiyê bikin taybet hinkî. Em ji boka em ji bajarê Dirbêsiyê ne. Cime di xeta ne. Xeta deha heye û xeta bîsta. Xeta bîsta ji a deha çêtir e. Ji çi ji bo çêtir e. Yani axayê newkeve. Axayê newkeve nexweşî hinkî teetelê nekiriye. A di da de Nexweşî ê gelekî tade lê nehatî wek zeviyê mesela em bêbin cih cih ew hinkî nexweşî lê nehatî kirin bes ew jî baranê û zîpkê derer lê kirî ew jî tada lê hatî kirin. Yanî salek rastî salek baş û nebaş. Wekî din deverên din yê Rojavayê Kurdistanê hûn çawa lê dinerin? Bi taybet hûn andizyarê çandiniyê ne, hûn bêtir xebatek wiha dikin û him jî teqyîma we heye derbarê rewşa çandiniyê. Bêguman baran pir hat, Gelek caran jî me hevpeyvîn bi cotkarar kir. Geleka ji wan digo baş e, geleka ji wan digo barana pir jî tiştekî cana jê xerabî yê bi ser wî zadê hanê tîne, bi ser wî zeviyê hanê tîne. Nerîna we li ser vê ya çi rêzdar? Rast e, suala te giring e. Ana li cime, li cime wek em ê bêjin xutût wek min got eyn xeta deha heye, a bîsta heye, a sî heye. Her ti tu wê dirê li cem me mesela ana mintîqa me mintîqa bîr in avî in. Bîrê avî ê jêr dibin ê tên avdan ew ya entajiyê gelekî ne baş e rastî em bêjin ew ya nexweşî tê çê dikin. Em ê her mintîqa di da ew jî tê avdan bes ne wek wê hinkî çêtir e. Mintîqa di da li kû de yî? Di da em ê bêjin mintîqa di da ji mesela her nêzîka 10 kîlometra tê mesela heya ji vir ana ji vir heya em bibêjin Xasê gundê Xasê ji Dirbêsî heya Xasê wek hayê Xetek yanî a baranê tê gelkî pir tê. Ew ax tê di axa sor dibe. Ew ya tê di meşakil tê çê dibin barana pir di. Tê her meselen ji jajgur heya sêgir heya riya duwelî ew ya jê dibe xeta di dayî. Ew xeta di da hingî çêtir. Tu wê di her her mentîqe wê di mentîqa Tiltemir wê di dûrtir dibe çêtir e. Yanî çê baran tişxwe lê wer tesîr gelekî lê nayê kirin. Axa wê remlî netînî wek me a cime mentîqa me çêtir e. Ana li cime sala ge baran pir bi intac li mentîqê me kêm dibe. Intac ji her çî di kêm dibe. Ji ji biqûliyata ye, ji genim e, ji. Mehasîlê ê etrî yê ê tibî yê çi yanî ana wek hayê îsal cime ez bawer im em bînin mînaka me em bînin ê peqle em ê bînin fûl. Fûl îsal yanî yanî serê 10% serê 10% wê çê bibe û ê din çê nabe ji ber barana pir. Kemûn nefsê şî çi mentîqê çê dibin. Ema tê her mentîqa a a mesela xeta a a sihî û a çilî ew li wir mentîqa a mêwên a çî a berî. Ew ê îsal intac gelkî baştir bi ji me jî û nacihtir bi netîca ge yanî netîca zirûfê cewî. Ev zirûfê rewşa hewayî. Ew e mişkile yanî tehkimiyê di intac dike. Yanî ana zîraet çandinî em ê bînin. Çandinî ne bes hema ez ê bişixulim. Yanî rewşa a hewayî gelekî tê de tesîr dike. Di intac de û dokî din dûjî. Bi nerîna te rewşa hewa çiqasî alîkariya zad kir îsal? Rast yanî ana em ê bînin cotkarê me yanî ana gelekî tade li wan hatî. Yanî ev çend sal rastî deam ji wan re nayê kirin em ê hingî berfireh em ê biştexilin. Yanî simadaga tê yanî simadek yanî em nizan ka mezder çawa yî. Yanî hewek ji bê hecer zîraî li cime li mintîqa me hîn yanî nehatî avakirin ji ber wî heyî. Bi zûratê tên. Em nizan bê ka çawa yî. Yanî ana val cime nexweşînî derketinê jêr wek ana dime tune bûn ev îsal sê sal ev baran pir çê dibe jêr dibe sûnî ew el genim dixe heba genim dixe ew te'dê dike ana ew jî îsal heyî ew nexweşiyek ev netîca bi zûra tartê yanî tê nayê fehskirin bi zûratê ji mer tên simadê ji mer tên simad jî simad jî nefsa merseleyî ew jî em nizan ka çi di hundirê kîsa de yî çawa hatî tehlîlkirin çawa hatî kirîn ew jî wayî gelek tişta yanî ev çîhanê de Yanî tade pê tê li cotkar. Cotkar jî zilamek yanî yanî ev çend salî xisarê tê şixulandin. Yanî wed'î yanî wed'î ketî merhela ewî dawî de. Ev baran ji evî li ezmanê û li xwedê û li baranê ji dê pê cumî tune yî. La hewle wela quwe yî. Belê. Baran jî hat. Xetin jê wek xeta deha barana pir lê hat. Bandorek piçekî neyînî bû ji ber erda wê ya xaka wê ya divê baranek hindik lê were û him jî xetin din wek te got xeta bîsta, xeta sihî ew ya bêtir wê encamek baş were, wê erdek baş were. Li gorî nerîna te dema baranek wiha were erdê firk bêtir wê encamê bîn ya erdê bi tof? Bi rastî mala me got ana li mentîqa me îca ge erda bizir tê di hindik be ew ê tê di necahê bike. Em ê bînin wek mesela mînak em ê bînin kemûn ya fûl ya ev çi em ê bînin mihasîlê ê ê meselen biqûliyata. Biqûliyat ge firk be wê wê tê necahê bike. Bes hema qalin dibin wê nexweşî tê çê bibin nexweşiyê fitrî wê çê bibin nexweşiyê heçerî wê tê çê bibin ew ya nikar xwe xilas ke ew ê tade gelek jê zerer yanî dikarî heya serê 100% wê cîna di zevîna wê lê wan wê bê kirin. Rêzar Salar ji xwe ti jî andiziyarê çandiniyê hûn jî di kar û xebat di çandiniya bajarê Dirbêsiyê dike. Hûn bêtir rewşa bîra jî dişopînin, rewşa bîra çawa ye û him jî avdan çiqasî pêwîst e di van dema de? Ji xwe bajarê Dirbêsiyê mesela bajarê Zirganê ê Amûdê yanî ji xwe ino mesaheta a herî pir li van hersê bajarana yê. Ji xwe piraniyê bîra ê behrî li bajarê Dirbêsiyê ne û li bajarê Zirganê ne. Ja çawa mesela amaq ferq dike di orta me û Zirganê de mesela di orta me û Amûdê de. Amûdê piraniyê bîrê wan yanî sethî nin. Mesela ana wek bajarê Dirbêsiyê mesaheta giştî a a a giştî a erd dor 323 hezar dolim e. Me eveya hanê me rexisandî û a be'l 197 hezar e. Ji xwe germê ê ê avî 194 hezar e, nêzîka 194 hezar e û ê be'l 118 hezar e. Ser wek bajarê Dirbêsiyê li cem me ana bîrê murexis nêzîka 2140 bîr in ê murexis. Jê 258 bîr ê ê sethî ne û 1882 ê ê behrî ne. Mesela li cem me ê me nezimandine dora 2000 tenzîm in û ji xwe mesela li cem me mesaheta mirwî li gorî înca mesela. Mesela 65 dolim sê înc tên rexsandin. 104 înc 116 dolim tên rexsandin. 5 înc 184 dolim tên rexsandin. 160 dolim eveya hanê 6 înc. Yani 6 înc 160 dolim tên rexsandin. Û ji xwe yanî kêmanî cem me heye ê mesela ê heşt înc, heşt înc 470 dolim tê rexsandin û ja cem me çawa ye mesela xita zîraî heye. Xita xita zîraî mesela xita zîraî genim şêst sedî ye, ceh pênc ji sedî ye, beqûliyat 15 sedî ye, xudarê ê seyfî pênc sedî ye, ê şitwî Di do sediyê meselen ev tibiyê û etriyê çar sediyê tektîfî heye. Me tektîfî ew çawa tê piştî ev genima wan tên çandin ew ya 20 sediyê. Îja li cem me li Dirbêsiyê du du istiqrar hene. Istiqrara ewil û a di da heye. Îja ferqa meselen xita zîraî a ewil û a di da heye meselen. Te karîba ew jî gotiba wê gelekî baş bû. Ew ya çawa yî? Mesela istiqrarat da mesela ana a yekê 6 sedî genim tê rexsandin we ya 55 sedî tê rexsandin. Ceh 15 sedî tê rexsandin a du da a yekê 5 sedî û bequliyat ew jî 20 sedî û tektîfî 15 sedî ye. Ev ya yanî ferqa istiqrara ewil û a du da yanî inu mesahet kêm dibe. Ji xwe te dî ji ber ku inu wê derê mesela xeta daha baran pir lê tê a ji bo vî hawî te wê derê inu mesela genim li wê derê gelekî yanî sala ge baran kêm be mesela genim li wir wê derê neracihe. Ferqa şitwî û seyfî çawa yî li ba we? Ji aliyê avdanê, ji aliyê bîra û him jî teqyîma we jêr. Mesela ana şitwî çawa yî? Şitwî mesela mesela ge yanî baran pir tê mesela ana seyfî dibê av bidin. Yanî lazim av bidin mesela tu baran maran tune yî mesela pembo nêzîka deh avdana tê avdan. Yanî her deh roja lazim pembo bê avdan. Ev xudra mesela her heftî Lazim bê avdan yanî her bê tu biçine tê av bide. Wek ana genim li cem me îsal baran hat meselen hinek cotkara av da hineka av neda. Û ji xwe mazot me def'ak wezaandî û va ana ji xwe em bi dest def'a du da dikin a ji mazotê ew jî teqrîben hema nêvî bûyî. Em ê yanî îsal bira te dî werê baran baş bû me di def'a da. Mesela salê ge baran kêm tê heta çar pênc def'a jî em didon yanî li gor zirfet û imkaniyatê ê îdarê. Li gor nerîna te de behsa def'ata kir, du defa heta çar defa heta pênc defa çend defa baş? Ew çawa yê mesela ana Baş e yanî mesela baş e em çiqas def'e bidin muzare gelekî baş e bes îcar çawa li gorî îmkaniyatê îdarî temam yanî ana wek ana mesela em bidênê mesela belkî ana muzare avdanê nakin ji ber nû çawa nexweşî ketiye erd mesela nexweşiya zengê ketiye sinfê terî gelekî yanî tu av bidê ew ê întişar bibe aha em mesela em didinê ji bo çawa ji xwe re bihêle ji bo mesela tişkî havînî çêke Mesela ji xudra bi, pembo bi, garis bi, cebeş bi. Ji xwe ino piraniyê mentîqa me îtîmada cotkara li ser çi yê? Li ser genim e, li ser kemûnê yê, li ser kizbera yê, li ser cehê. Yanî xudra li mentîqa me kêm çêdikin. Mesela wek hinek pîvaz jî çêdikin. Bes ino xudra a herî pir li li bajarê Amûdê çêdikin. Û ji xwe meselen mazot çawa yê meselen em li ser litra em didin dolim. Bîrê sethî yanî ji heşt heta 12 litra didin em ji hesebî quweta motor. Bîrê behrî meselen kêmî 150 daxistina trompê 28 litra didin ew jî hesebî Quweta motor û ji xwe zêdeyî 150 mitro 32 litre din ew jî hesebî quweta motor. Seyfî, havînî çi zîraet çêdibe li deverê? Li Rojavayê Kurdistanê yanî em nabên tenê Dirbêsiyê yan bajarê Amûdê. Li cem me meselen xudra çêdibe. Xudra meselen wek bacan in, xiyar in, îsotê Mihemera yanî ev vê fetra dawî di hebkî werê cotkar çê dikin. Yanî berê kêm çê dikirin. Bacanê ê te dî ê Mihemera. Bacanê reş in. Meselen çawa pembo çê dikin. Pembo çê dikin ana piranî kî gelekî pembo çê dike vanê ge bîrê wan taqa. Ji ber ku ji ber tekalîfê ê te dî. ê erd û bizar û mubîdata yanî evanê ê ser mazotê çênakin. Yanî çiqas ge întaj ne baş bi tê dixesirin. Û çawa vê fetra dawî garis garis milet çê dike. Garis yanî sala wexta ge tedî mûsim kêm bi garis tê firotin ji bo elef ji bo pez ji bo mirîşkayê awirê. Pambo gelekî li deverê kêm bû yanî sedemek jê ew sedem e. Mesrûfa wê pir e. Mesrûfa wê pir e. Meselen yê dil amîlê nemayî. Temam yanî ino meselen ke danîn û paqijkirin û çinîn yanî kêm bûyî ne wek berê yî. Û ji xwe nexweşî. Nexweşî pir bûne. Nexweşî a a çî kurm. Yanî ew kurm ew ê hanê intacê nahêle çê bibe baş. Rêzdar di demên berê de pembo heta sê hûşa jî hebû. Yanî sê cara jî ew mirovê cotkar karîbû sê cara dest bi wê pemboyê hanê kiribaya. Lê li gorî nerîna we, li gorî hûn diqeyimînin, hûn xebatê çandiniyê dikin. Ana çend hûş in? Ana du hûş in. Du hûş. Du hûş in. Yanî a piranê hûşa ewil e. Yanî ino hûşa da tişkî kêm dimîne. Mesela berê jî du hûş bû. Bes çawa bû meselen pembo ge dirêj dibû meselen te dî rolê nedixist gwîzik ve nedibûn. Îja dihiştin meselen hûşa sisiya ge te dî ji bo ji xwe berê yanî tu zanî bû xêr pir bû yanî te çi biçanda çê dibû ana giş bûyî nexweşî û ji ber yanî bizirê baş nayê mentîqê yanî ino wek hecer zîraî tune li ser mentîqê yanî berê ino Kêm cotkara bizir dikirî. Giş cem xwe li malê diştin yanî. Cem xwe li malê diştin û paqij dikirin û dieqimandin û bizirê xwe ji malê û. Rêzdar Îbrahîm li gorî nerîna te çawa rê li pêşiya nexweşiya bê girtin? Rast e riya li pêşiya nexweşiya salekê û du sala û sê sala nayê girtin. Yanî ev nexweşiya hatî ew ne di rokê de hatî nexweşî çêbûyî. Ji wexta wê bê girtin ew jî bi sal cêr lazim in mukafehe bê kirin. A herî pêşî ge bê girtin dibê hecr zîraî wek hayê me bîskadê me got hecr zîraî bê tebqandin mentîqa me. Yani her kes ji xwe re yani tof nîne yani ew tofê ge bixwaze illa dirya zîraetê re be dirya muxtesîna re be ê bihûs bihûs de be ê jê fehm dike ê akadîmî be ê jê karibe ev bizir yani Ka ji zirûfê me teqebûl dike nake. Yanî ev yek ji a herî esasî bê girtin. Hecer zîraî bê çêkirin, bê tebqandin li mentîqa me ev yek. A di da ana va tiştînî tên mesela em ê derman. Dermanê ke tên ji me jî re ew dermanana bi xwe yanî fay em ê bo cotkar wê bireşînin. Careke du car îhtîmal neyê kuştin yanî derman her her derman yanî ji ilbek ji dermanî tên tên tecrübekirin tên reşandin. Nefsa kartonê de elbek wê bê kuştin a di da na nakuje yanî yanî ew ew karton xwe xiş di wê merselê de wexta qanûn û û û yanî şert û merc lê neyên tebqandin ew ê bi xwe her yek wê ji xwe re fena bike ji bo pera birebihe ser hesabê wî cotkarî ê feqîr ge wê salekê li bende bisekine. Ew ê çavî wî zarokî li wî li wî zevî bê ger ji rajê a yanî ev yek jê ji wan ew dermanê ge tên. Bizûrat simadê gen direşîn sima doxta ev erd li ku dixin mesela nexweşî nexweşî li wî erdê feqîr dixin ê ge nehatî simadkirin êk simada ge ne baş lê hatî lêkirin. Yanî erd wexta ge têr simad be têr simada baş be û têr Yanî û dewra zîraî bê lê bê tebqandin û fila heta a kûr lê bê kirin ew xwe di duweya de nexweşî nikare pê heta nexweşî lê xe wê tişkî tesîr lê nayê kirin. Yanî ewamlê pir in ewamlê ge mere bihêle zîraet bi ser keve taban ew dimnê îmkaniyata de yî ew ew îmkaniyatana yanî rastî kêm bûne her kes nema kare meselen wan yanî em bînin mînak berê. Her kesî salê şûvê xwe bi sike dikir, sika zincîr dikir, sika zincîr her kes hûn zanin. Ax derdixist axek ne, axek yanî ne saxlem bû, nexweşî tê tune bû. Ew sal sal yanî intac jî pir davêt, ribhek pir tanî ji muzare re, muzare wexta îro ro wexta ne ribh bixesir bi xwedê salek salat da. Heta nema kare derman jî bike. Yanî ew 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 hêl cimî namîne. Şexef cimî tune meselen ge her ji xwe re yanî yanî bişixule. Şixul yanî wexta hêla mere tune bê mere ne ribhe û taban ana şexil mo kaye muzara. Ew ew tişa ge mere de tune bê ew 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 dawafeyê ge mere pê kar bike rastî ew ê zîraet binkeve wê cotkar binkeve wê mentîqe binkeve. Taban mentîqa ke mentîqa me me got mentîqa ke zîraetê yî. Her tişt pê hatî girêdan. Alem giş pê girêdan bi zîraetê de. Şiryan reîsî ji mentîqê re zîraet. Li esb reîsî ji mentîqê re me ar a mentîqa a ev rojava re zîraet. Ji sê sala heta çar sala mûsim ser hev nehat. Lê sala bêtir zirar giya cotkar kîja sal bû? Ya ku bêtir tehde giyayî. Ya ku bizrê xwe jî dernexist. Rastî em ê yanî her sal salek tune û derer nehatî kirin cotkar. Yanî sala îsal van bên baran pir hatî belkî baran gelek yanî yanî sala ti sala wir nehatî ev sala jî wê zerer bikeyî. Bes dererayî ne wek meselen salê çûn salê berê ne yanî ev di sê ev di sê sal teqrîben ser hev wek me got yanî ev sê sal Ji sala 2020 de heya niha di 21 de heya niha hîn eva îsal va baran baş hatî ev ji wê heya niha de ê edî ew xwe dikaribê ji serê sedî pênc çê bûyî ê din 95 çê nebû. Yanî bizir dixist erdê de mesref dixist erdê dixisirî. Ev e em ê bînin ê edî ê genayê avdan. Ama ê avdan ê avdan jî ge salaka baran tune bi ew ê gelkî av bide ew ê av bide mesrefê bike avdanê mazotê. Yanî sima ew ew ya tê meselen nahiya se'rê de. Em ê werin meselen serf ji vê sûkêrtin e. Em ê bînin kemûn yanî kemûn cotkara çû kirî sala berî du sala bû sê sala bû. Bizirê tofê kirîne ê ê kemûnê bi bi 11 dolar heya kirîn. Xuta bû firotin car de ticara hat hekimî tê dikir bi sê dolara herî buha bi sê dolar û nîva giha çara yanî zêdeyê wê neçû. Yanî dûr de tê xesirî tê wenda bû tê yanî gelek zerer tê dî. Ev ya kemûn. Kevkemûn. Wekî din ji bilî kemûnê genim jî. Genim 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 xisarayê ne wek a kemûnê ke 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 werê pirbûna tê di meret xesirê. Belê. Genim di wir de sala ge meselen mûsimê idî neyê bil muqabil wexta tu mazotê dixê Li wir hinkî ja firotina kayê bû cotkar hinkî fêde dike tişkî yanî ew jî têr yanî milekî pê racê di wir de. Ew jî xisar e, ew jî zehmet e, tadeyê yanî tade lê tê bes ne wek tada a kemûnê tê kirin. Yanî bes ne bes kemûn tenê tê bêjin mînak em ê bînin nîsk fûl in, nok in, cima wek mentiqa me a tê çandin. Kizbera em ê hasîlê ê etir yanî ke wek hayê kizberayê ya sûn e. Ev tiştê yanî tê girtî şandin. Evana nexweşiyê wan çi ne rêzdar bi taybet kizbera. Kizbera nû yê li devera me çêdibe yanî ne zû di çêdibe. Walla kizbera te cime li mintiqa wek heye bê min Dirbêsiyê ev heft heşt sal çêdibe. Ew xwe ew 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 nexweşî gelekî nikare pê. Ew baş e muqawim e ji mintiqê re. Bes bilmuqabil sala ge pir be ew jî nayê firotin. Serayê tune ye erzan e. Ev yanî ev bes ana wek mîna em ê bînin nîsk sala îsal nîskê nîsk jê nabin nîsk jê nabin ji bo çi nîsk? Nîsk ji ber nexweşiyê ê fitrî ê barana pir rutûbeta zêde ne hilçê bin. Fûl fûl nefs jî ew jî nefsa wê nexweşiyê lêx. Kemûn kemûn ew jî nexweşiya wê heye nexweşiyeke heye jêr dibe lefha nariyê fîzyoramî ew jî ew jî çê nabe. Yanî nav re eş dibe ê firk wê binecihitê de ew ê a ge binecih jî Necahê bike mesrefa xwe dernaxîn, mesrefa a emala dernaxîn, a ge hewac dikin, a derasê ew jî yanî yanî ternîbê jî pir. Avaya li hemû deverên Rojavayê Kurdistanê yan e. Ana li cîna jê em ê bêjin li Dêrka Hemko heta mûsimê wê jî diexire. Deverê jê tu digê Hesekê, tu digê Hesekê, tu ji Hesekê tu diri qubileyî wê mûsimê wê berî ê Dêrkê yî, berî ê Amûdê yî, berî ê Dirbêsiyê yî. Bi rastî ana sala îsal em ê ji vir Dirbêsiyê tê her heya te Dêrka Hemko re derkeve ev xeta hanî wê guş nexweşî tê de yî û intac tune yî wê intac ne baş be. Em ê bînin intacê. Wek hayê em bînin mehasîla û mehasîlê ê ê ê wek hayê ê biqûliyata û ê etrî. Ji tu wer mersela a a genim jî ew jî nefsa merselê yî. Ana genim belkî cotkar hinkî werê lê dinere qam û bane bejna wî heye simbilayî heye bes min muqabil nexweşî jî tê de yî. Belkî pêr xwanê nake bes xwanê ana nexweşî digişa de yî. Yanî zeviyek tune bê nexweşî. Yanî merê çawa nas bike? Wezna wê kêm ê, sivik ê, çawa yî? Tê hana derkev ser nav meselen zeviyekî meselen tê lê binere zevî her yek û nexweşiyek wî ana mê bên genim qasî tarî her yek û nexweşiyek wî li halê xwe yî. Yanî nexweşiyê êk terşî ana ek terşî ek terşî lê dixin ana halê ê di ê qasî de nexweşînê ê ê ê heşerî ne. Ew mêşikê men ne ew tişa lê dixe ew ya tadê li hevê dike dikeve hema simbil çê dibe simbil da xwe bi ser dîne dikeve simbilê de. Ana te her lê mir nav de yî. Te her ê ê terî jî terî jî nefsa merselê ew jî nexweşiyayê a a a zengeyê a teafun cizûr yanî ew jî yanî ew bilind bûyî mezin bûyî bes bilmuqabil intaj wê kêm bi. Em werê gor yanî nerînê me wek hayê cotkar em lê binerin wek hayê endezyar em lê binerin wek çi bi em lê binerin em bên yanî wê intaj kêm bi. Em naxwazin kêm be, em divên şala wê baş be bes bawadir wan e. Belê. Rêzdar Salar bîrê ana li vê deverê bêtir li ser taqan ya li ser mazotê ne? Piraniyê wan li ser mazotê ne. Ji ber ku yanî çi çima meselen taqa dikelife, dikelife ser muzara yanî yanî cem me meselen me ji te re got me got piranî bîrê me behrî ne. Yanî her bîrek yanî ge cotkar bike taqa nêzîka 45000 heta 50000 dolar dikelife. Yani Çend lewh jêr lazim ye? Yani meselen her bîrek nêzîka yani hesebî çawa yê hesebî xetas dimîn meselen. Medî li cem me çawa ne xetas hene 50 hespên 75 in sedên 125 in heta 150 hespî hene. Yani li Yanî wa piranî sed û yanî sed in, sed hesp in. Nêzîka 180 lewhî jêr lazim in. Ev ya lewh e. Îja ji xeyrî lewhê meselen hesin lazim e. Meselen çemento lazim e, meselen behs lazim e, kebil lazim e, cîhaz lazim e. Yanî yanî were teqdîriyên dor nêzîka 45 hezara heta 50 hezar dolar ev ya hanê dikelife. Tamam îja mesela bi bîrê taqa çawa zivistanî yanî gelekî bi kar nayê anîn. Mesela ana wek ke mazot bîrê taqa em nêviyê kemiyê em didin wan. Ji ber ku çawa mesela ji sibeha heta mesela saet neh deh dedî zivistanî rok tineyê ew motor pê vêdixe. Mesela saet çar Ro diçe ava dîsê motor vêdixe. Yanî nêviyê kemiyê em mazotê didin ev bîrê taqa. Dema yek wer mazotê derxê hûn çawa wê ya dişopînin? Yek wer bîra wî hebe, cotkar e, wê bêje ez mazotê dixwazim, hûn çawa mazotê didênê? Yanî çi lazim e heta hûn bidênê? Mazotê mesela ana wek îsal defa ewil em jêr dibên hisnî. Yanî çawa me da her kesî. Belê. Defa du da dibil ser keşfê. Tamam derin meselen inu kage bîr mustethmirin ya ne mustethmirin meselen taqa li ser heye ser tune yê mesaheta wî a gel cem me qeyd kiriyê li gorî ew mesaheta me mazot dayê ve me nedayê. Yani meselen ge mazot zêde bir bi jê Em jê defat da jî xesr dikin û ji xwe wexta em tenzîma çê dikin di nav pelkê tenzîma de pelek teahud heye. Mesela mizare dibesimîne li ser wê teahudê inu meselen ez ê vê mazotê digirim inu ez ê pê av bidim. Wexta ge piştî em derdikevin keşfiyê ge ne wa be meselen ew mizare ceza dibe. Ceza dibe sê edafê mazotê bi sera a hur. Ceza we ji bilî vê ya çi heye? Tenê mazot e. Ew veya hanê tenê mazot e. Yanî tenê veya mazot e. Ti carî bi wer wilo derbas bûyî ya na? Bi xwe yanî ême li gorî cem me mentîqa Dirbêsiyê tu wilo zêde derbas nebûn. Ji xwe îsal wek îsal tu nizanî kê av dayî kê av nedayî. Ji ber ku baran maşallah pir hat. Giş bûyî wek hev. Yanî edî seqî tu çi bixwazî giş wek hev. Gelek cotkara li gorî ji me re gotin û li gorî me jî şopand digotin mazot ji me re pêwîst e lazim e. Bi taybet ê erdê wana siqî heye ji bona heba xwe dagire. Gelo giya wan ne giya wan? Eh, vay ana ji xwe em vay ana em bela dikin. Ji xwe min berê jî got ez ê ana dîsê jî bêjim. Ana wek germê terî. Nexweşiya zengê lê xistiyê. Yani nexweşiya zengê ge tu av bidê ew ê bêtir întîşar dibe. Tamam? Yani hema ge yani em Em dixwazin ji em yanî em ji wan jî dibêjin em yanî agahiyê din muzarea em şîreta wan dikin em bên ino gelmê ge zeng lê xistibe av nedin. Yanî ji ber ku zeng ge lê xist ge giyaşt hebê ew heb pûç dibe û wek dike wek ariyê dike wek ariyê. Belê rêzar me bêtir behsa zîraet yan çandiniya şitwî kir lê em werin a seyfî. A seyfî mazota wê divê çawa be, cotkar nabên çi, wereqiyatê wê çi ne, îro ro cotkarek hebe hacetî wê mazota havînî be, hûn ê çawa bidênî? Yanî ew çawa ye wexta ku em gava dest tenzîma nakin wê çax em ji musare xuya dikin ino meselen genim heqwas ji te dikare biçîne meselen xudra heqwas dikare biçîne meselen pembo heqwarî em li gorî Yanî hesebî xita zîraî em mazotê em didin cotkar. Ew jî dîsê yanî çawa yî ser keşfa yî dîsê. Yanî meselen derdikevin keşfa meselen irşadiyê me hene. Irşadî me girêdayî hene li Dirbêsiyê. Ew derdikevin keşfa mesaheta wî qeyd dikin û li gorî wê em mazotê didin wan. Çandiniya deverên Rojavayê Kurdistanê ne tenê bajarê Dirbêsiyê be yan em bêjin Zirgan be ya bajarê Hesekê be bi giştî çandiniya havînî ya seyfî çawa datînin yanî em bêjin mesahetê wana dolmê wana pir in yan hindik in teqîma we jêr yanî ji çi dolmî heta çi dolmî ye? Ew kêm e kêm e yanî pembo yanî bera qe Ev piranî mişter got ê taqa wê pembo çê dikin yanî nêzîka 50 dolmî heta 75 dolma ev çê dikin. Wek meselen xudra yanî 15 20 dolma ewir e yanî pirî çê nakin seyfî. Ji ber tekalîfa û mazotê û yanî çê nakin. Kêm çê dikin meselen cem li her bajarî yanî ne bajarê Dirbêsiyê tenê. Xudra li devera me çawa ye? Yanî em bêjin mesahetê wan a û ya pir çêdibe li deverê çi xudrayî? Ana li cem me wek çêdibe be'canê muhemmer a, yanî muqawema wê heye. Be'canê reş heye muqawema wê. Ji xwe be'canê sor ew jî yanî fetra dawî ew jî nexweşî yanî gelek lê dixwin. Yanî ev lefha ye yanî were pelê wê dilefîne meselen. Be'can were nerm dibin a were yani ew jî nexweşiyê wê vê fetra dawî pir bûne yani tê bîra min berê heta teqrîben heta sersalê yani me be'can dixwarin be'canê êge me diçandin tamam îja mesela meha yazda çawa bû meha yazda wek kayê de dî seqemek dihat ewaya gelê dixist tadel lê dikir îja wê çaxê çi dikirin kerrik hebûn kerrik Kerrik dedî werê radikirin û werê ser kîs radixistin û ka û ser wan diqetandin û Çewalek bi ser da. Eywa çewalek bi ser dadikirin û bacan heta ê ana bizane meha heşta bacanê me me bacanê me mentîqê namînin yanî em bacanê ji me ji derve tên ji meselen di riya başûr ji Îranê tên ka ji alî daxil wan tên a werê. Bahcanê welat bin çêtir e jê. Bahcanê welat bin çêtir in. Îja ji xwe berê çawa bû berê ev şitir wan tune bûn ha. Berê bizir bizir datanîn. Ana ev fetra dawî şolê şeş heft sala şitil çêbûne. Berê giş bizir bûn bizûr yanî bizir datanîn û û çê dibûn û dibûn bahcan ana şitil in. Piranî wan giş bûne şitil. Yanî çawa dikirin cotkar meselen ge şitil jî çê dikirin meselen şitil çê dikirin û û bizir jî pêr çê dikirin. Ji ber ku ew meselen ew bacanê şitla wê zû bi dawî bibaya heta ewane ê şitla xilas dibûn îja ê bizir derdiket wek mişter got heta meha 12 wan me bacanê ê ê vê derê ê deverê me Bi taybet bacan jî bi şitil bûn û him jî di bizirandin û îsot jî. Îsot jî. Yani wa bû. Û him jî em werin aliyê bistana. Li gorî nerîna we îsal sala bistana yana. Tu dî cana jê baran pir tê, tu dibînê him cotkar hene dikin bistan. Yanî ne hewceyî. Avdanê ne û ne hewceyî ava pir in jî. Erê erê ew ji xwe eyn îsal ji xwe barana pir bistanê ê bejî çêdibin. Îca bes çawa baranê yanî mecal neda cotkar ge baj û deynê. Yanî danînê kêm hatine danîn. Hingî barana barana pir erd nedihat cotkirin. Ji xwe îsala baran pir bi ev bistanê Mesela wek petêx in, jebeş in ê ê tedî be'l çê çêdibin li deverê li mentiqa me. Rêzdar Brahîm em nêzîkî çinîna zada dibin lê divê tedabîr çi bin? Tedabîrê wek sala îsal ez rastî ez endizyariyê çandiniyê me û ez rêveberiya çandiniyê li bajarê Dirbêsiyê wek wek hûn zanin sala sala ge baran tê pir be ew salê de meşakil pir in. Meşakil a herî sereke a giring agir. Em ê ser agir salê di wek salê îsal de taban her sal cime lejne tên şeklandin ji ser asta Rojavayê Kurdistanê tê avakirin li hemû li hemû bajara li hemû wehdê li şadiyata bi mesela ja çi lejne ne bes ema endamê zîraetê tenê tê de tê de amade ne. Yanî çi sazî hene di wî di wê dikevin Mecmûe çêdibin, mecmûeyê meselen ê ji bo parastina van zeviya bê kirin ji agir, ji ji tiştî a herî agir yanî agir a herî mişkile çêdibe salê wek baran tê pir bin. Ji em ça dikin em wek hayê her wehdak irşadî li mentîqê îtfaiyek tê lê danîn di wir de û di mentîqê de meselen em îtfaî tên, îtfaî piçûk jî tên, îtfaî di sta jî tên, tên wezadin li hemû bajaran. Bajarê ê girêdayî mesela bi şadiyatê me de û di belediyata de û di mecalisê me de hêza cewheriyê giş alîkarin bi hev re ji bo gemdî mûsimî bigihînin dawî. Yanî rastî ena divê ser kanala we em ê hewl bidin yanî ev çi kesê ge ji xara vedixwin di ser riya de hema ji xarê wa bavê nav tiliyê xwe de û agir bi van zeviya keve bi ev zeviyê ge salek Cewdkar û zariyê xwe li bendenê ke jê çikî rajênê pê pê îstîfade bikin. Em hêvî dikin ke xwe û û çi her kesî ke vî karî bike yanî li xwe yanî parastina xwe berî gişî bê kirin ji bo ke meşakilê ê agir dernekevin di di vir de. Û û di a di da de me taban di mentîqa a a Rojava de Me dermanê dermanek anî dermanê ê hariq ê dişewitîn ê ber riya. Ji bo meselê agir bi agir wan me ew jî me li her mentîqê hat wezandin û her kesî li alî xwe de ber riyê ê sereke riyê zitî. Ji bo gemara tê zêde dibe me we jî tê di şewitandî a û ja cotkar gerek ew jî mer alîkar bin û bi xwe re alîkar bin ji bo ke salekê em bigihînin dawî salek rastî salek gelkî zehmet e ser her kesî. Ser me jî û a herî zehmet ser cotkar yanî. Dibê gewan riya li kêleka meşrûê xwe, li kêleka bîrê xwe her kes baş bûn û û terektor, terektorê îro pê meselen derkevin ew terektorana bên parastkirin şekmanê wan agir davên. Ew e şo agir ekter çî şekmana yî û ji xarê nav distadê seherat li ser riya geve dixwin. Evana ekter çî meşakilê çê dikin. Îca di vir de dibê her kes ji ber xwe ve Alîkar bi bi me re û bi xwe re em bi vê çikê agirî nehêlin yanî Xwedê neke agir bi derkê keve. Wek wê sala 2019 gege agir yanî piranî agir bi mentiqê gişî ket teqrîben. Rêzdar Salar em werin li gel te û herî dawî tu çi dibêjî? Di dawî de ez dixwazim yanî ino di riya qenata we re ino Cotkarê me yanî haziriya xwe bikin ji bo mûsim. Meselen terektorê wan hazir bin, meselen dîsk dîskê wan hazir be. Yanî heta gund a ê gunda jî yanî ew jî yanî sala gebaran pir bibe û tu der namîne û şînkayî tê çênabe. Yanî dora gundê xwe meselen bajon, dora bîrê xwe bajon. Meselen ana sînor nema xuya ne. Yanî ew rê sînorê xwe heva meselen Cîranê xwe hebekî were tedî ema bajon û yanî. Meha mûsim li cem me nêzîka meh meh û nîvekê yanî em hêvîdar in ji cotkarê me gihama ev meh meh û nîvekê yanî bi şev û ro parastina zeviyê xwe bikin yanî ji ber ku rizqê wan ê ê salekê giş li ser vê mehê dimîne û ji xwe yanî her mûsim tedî lijna tewar e em çê dikin meselen em min belediyê meclisa bajêrê Meselen reqemê îtfaiya li cem me hene, reqemê îtfaiya li cem irşadiyê me hene. Meselen agir derekê çêdibe yanî kî zû agahiyê bide îtfaiyê ew ê baş be gelekî û em spasiya we dikin û spasiya qenata we dikin û ser sera û ser çavan re tinin. Gelek spas ji bona te rêzdar Salar Osê û him jî spas ji bona te rêzdar Brahîm El Mihemed an Dizyarê Çandiniyê ji bajarê Dirbêsiyê gelek spas careke din ji bona we. Temaşevan û bînerê me hûn jî bimînin di nava xêr û xweşiyê de.